Te got jin edalet e. Demek em kê ro bibên Sûriyekî pêşerojê xwedî rol, xwedî civak, sîstemekî wek dibê wek hevî, edalet bimeşînin, gerek e yanî derhal vê gotin, vê cîdal mesela YPC'ê qebûl bibe. Yanî ciyê wê hebe. Ji ber YPC'ê jî wek tecrûbeyekî hîro em bibên gelek Kurd pê re bûye û derketî holê, YPC xwedî rolekî civakî ye, yanî xwedî edalet e, me re kanî bê edalet tê naskirin. Niha tevayî em dinerin di dîrokê heya niha va tevliheviyê tê çêkirin, sîrayê tê çêkirin ji ber jin tê de rolê xwe tune bû. Ema hîro dema ku rolê xwe heye û dilîzê yani dewrê xwe pê re dibe em se dikin yani edaletîk rehet yani rehetbûnek heye. Ma em ê çawa bibin em kin Sûriyekî ku tevahî civakê tê de rehet bibin û xwedî ked bi salan e, bi dehsalan e kedê didin hîro jî em wan dûr xînin wela çi ye jin e. Hikûmeta Şamê lê vegerînekî ji xwe re çêkin, di dîroka xwe gor sîstema xwe jî çêkin mala û gor heyî waqe çi ye gerek bi vî rengî em nêzîkî hev bibin. Geger YPG qebûl nakin em jî va tiştî dibêjin em jî wê gotinê qebûl nakin. YPG heye, YPG xwedî ked e û em jî her însanekî ked dayî em hevalê wî ne. Ava bi şoreşa jinê dest pê bû. Em dibên jin ne tenê dayik e, zaroka xwedî dike, jinê mala ye. Na, jin hîro pêşenga şoreşê bû. Jin hîro Yanî bi hezaran jinan canê xwe fîdayî kir û xiyanet di her derê de kirin. Hîro ew hatine dibê em jinê qebûl nakin, em jî wana ji binî de qebûl nakin. Ji ber vî hawî em YPC şoreşa pêşenga jinê ye û pêşenga şoreşê ye. Îro tê ge em dixwazin jin di hemê hêla di kar û xebatê bike. Em wek em qedr û qîmet didin jinê jî ino jin ne nîvê civakê ye. Jin nîvê civakê û nîvê dî jî bi rê dibe. Heger ewana dibe nîvê civakê gerek vê nîvê civaka hanê rêzgirtinê jêr bigirin û li hemê hêla bihêlin ge ev jina han kar û xebatê xwe bike. Em ji bo wilo em berxwedan û tekoşîna me heye, israra me heye ino divê jin di vê hêla hanê de Divê mesela leşgerî di wana de cihê xwe di hundirê va hêzê me dibigirin, ji ber jin jî wek zilam û wek mêr îro kar li kêlekayî bisekine, berxwedan û tekoşînê bike û serkeftina jî bîne di hundirên hêlên eskerî de ji bo xatirê welat. Em dibêjin veger li dîrokê, veger li dîrokê û xweşik mafê jinê bide û qedr û qîmetê.